به کردی قصد کن شورت کن و چنبلن به کردی خبر دن و به کردی دعات کن به کردی صحبت کن چرد کن و سخیف کن به کردی گازیت کن و داکویانی دن به کردی Merhaba temaşanên hêjan bername taybet ra îşev jî mêvanê me helbestvan nivîskar Birêz Hemîd Dilbahar e. Hemîd Dilbahar gelo kî ye em wê nas kirin. Hemîd Dilbahar bi salan e li gel tekoşîna xwe şoreşgeriya tekoşîna ziman çandî û wêjeya Kurdî dimeşîne. Yek li va avayekî tevgera ziman perwedeyiya Kurdî bi salan de rojname azadiya welata gelek kovaran da malperan da nivîskarî kiriye. Di encama xebat û bernameyên xwe de heta niha gelek xelat jî wergirtine. Ji ber tekoşîna azadiyê hatiye niha heta niha 5 salan demekî cay 5 salan nêzîkî 10 salan girtîgehê damaye. Demekî de 5 salan ma pişt 5 salan naberek çêbû cerdî 10 sal de jî nêzîkî 15 salan kêkê Hemîd girtîgehê damaye pişt 15 sal de paş ve cerdî îro li zindiyê em bi hêvî dikin bibe dawî girtîgehê hem hevalê Hemîd ra hem hemû kesên girtîgehê da. Birêz Dilbahar tu bi xêr hatî bername me. Gelek sağ bin, di nava xêrê de bin. Ez jî destpêkê we û hemû temaşevanên me yên hêja ezîz û delal bi rêzdarî û hezkirin silav dikim. Dîsa ez hemû dayîkên Kurd di serî de hemû zimanparêzên Kurdî û her wiha berxwederên zindanê dîlgirtiyên berxweder û hemû têkuşerên azadiya gelê Kurd bi rêzdarî silav dikim. Spas dikin. İşe mêvanî me wektî jî nivîskarê malpera me û akademisyen nivîskar Mamosta Resul Geyik. Em ê hevra bername çekin. Birêz Resul tu jî bi xêr hatî. Sağ bi serxerê bê Xuda ji we razî bê. Rastî jî îşev ji ber em hinek li ser helbest wêje û ser ziman jî biaxivin dîsa wê beşeva xwe ji ber ku hûn zanin yani ev ne tenê rojeke di jiyana me de ev her roj di jiyana me de ji xwe bê ziman jiyan nabe. Spas. Spas xweş. Mamosta dixwazim niha Mamosta Hemîd dest pê bikim wekî em zanin hena Mamosta Hemîd çar pirtûka nivîsandiye piranî jî helbestkîne. Mamosta tiştek taybet e dixwazim pirs bikim. Evil tiştek ku nivîsî helbest bû an jî nivîs bû. Ve bi helbestê dest pê kiriyan ve bi nivîsê dest pê kir. Ya rast ez dikarim bêjim hê di ciwantiya xwe ya pêşîn de min bi helbestê dest pê kir. Lê di nava demê da hem helbest hem nivîsandinên wekî pexşan cerebe û kurteçîrok yani bi hev re meşiyan. Ji ber ku hûn zanin helbest di nivîsê de az tek bilind e. Loma min ev pirsî spas. Rast e belê. Em dixwazin bi pirsek gelemperî bi dest pê bikin. Wekî hûn jî dizanin wextan dibêjin ziman divê em çi fehm bikin. Yani nêzîkatiya me ji bo ziman çi be o tiştek pirsek gelemperî zimanê gelekî û tekiliya wî zimanî bi netewekî re hûn çawa dinirxînin. Yani ez zanim ev pirsek gelemperî lê wexta ku ji bo kurmancî an jî gelemperî bifikirin ki hûn çi dixwazin bi me re parve bikin. Belê. Bi rastî jî heta niha li ser pênasekirina ziman gelek nirxandin, şîrove û dahûrandin hatine kirin. Ziman çi ye ji bo neteweyekê, ji bo civakekê tê çi wateyê derbarê van mijaran dan qasî bi hezaran berheman gotin û vegotin hatine parvekirin. Lê em dikarin bi kurtasî wiha binirxînin. Niha wekî tê zanîn em hemû parçeyek ji civakekê ne. Civak jî parçeyek ji xwezayî ye. Xweza jî di nava gerdûnê da ciyê xwe digire. Dema em lê dinihêrin di nava gerdûnê da çawa
aliyên hevpariyên hemû heyber û tiştan hebin, hemû zindewaran hebin, aliyên xweser jî hene. Tiştê ku wan ji hev cuda dike, tiştê ku nasnameyeka xweser bi wan dide bi destxistin, yani tiştê hebûna wa digihîne xwebûna wan. Yek ji van tiştan jî tiştê ku ew heyber derdixînin. Dema em lê dinihêrin eger em navend mirov nêzik nebibin, navend xweza, navend gerdûn, navend her tişt nêz bibin, em ê bi hêsanî bibînin ku ne tenê ku gelekê neteweyekê mirovekê di heman demê de ajalekê, nebatekê, heta heyberekê jî zimanekê ye, xwedî zimaneke. Em mînak bidin, îro dengê şêrekê cuda ye. Em şêrekê bi dengê wî dinasîn. Em pisîkekê bi dengê wî nasîn. Em teyrekê bi dengê wî nasîn. Em bêjin berxekê bi dengê wî nasîn. Dengê berxekê û dengê gîskekê, dengê kahrîkekê cuda ye. Dîsa ajalan em danin milekî, nebatan jî gelek caran bi zimanên wan ji hevdû derdixînin. Wek mînak bidim, îro dengê çiqleke darê, dengê çiqleke darê û belgekê darê cuda ye. Heta mirov dikare bêje dengê belgê dareke gûzê û dengê belgê gulekê jî ji hev cuda ye. Dîsa dengê ba û bagerê ji hev cuda ye. Dengê bager û bahûzê ji hev cuda ye. Dengê çemekê cuda ye, yê deryayekê cuda ye. Yani mirov bi hêsanî dikare ji dengekê bizanibe ku ew av yan ava kaniyekê ye, yan ya baranekê ye, em bêjin ew jî zimanê wa ye. Zimanê birûskan heye, zimanê ewran heye, zimanê her zindewar û em bêjin heyberekê heye. Kevir çi ye kevir? Kevir gelek cara bêjin gotinek Kurdan de heye. Dibêje wekî kevirekî lal e, wekî kevirekî bê ziman e. Lê dengê kevirekî jî heye. Tî kevirekî li cihekî bi xwe deng derxîne. Dengê tanekekê jî heye. Ji ber wê tiştê ku tiştekî bingehîn, hêmaneke bingehîn ya hemû heyberan, zindewaran ji hev cuda dike ziman e. İcar ziman ji bo gelekê neteweyekê çi ye? Ziman berê her tiştî hebûna wa ye, xwebûna wa ye. Heta wek hatiye pêna sekirin ziman laş e. Êdî wî laşî de çi heye? Dil heye, mejî heye, giyan heye. Yani eva hemû tişt mirov kare wek ziman pênase bike. İbn Haldun dibêje erdnigarî qeder e. Lê em Kurd dikarin bêjin ne tenê erdnigarî, ziman jî ji me re qedereke. Ji ber ku ziman dayîka me ye. Ziman dayîka me ye. Ziman ji bo her netewan wekî dayîkek tê pênase kirin. Ji ber wê çendê dibêjinê zimanê dayîkê. An jî zimanê zik makî. Ziman maka me ye. Ziman maka me ye. İcar aliyê wa yê polîtîk jî heye, yê neteweyî civakî jî heye. Îro tiştekî bingehîn yê ku neteweyekê dike neteweye zimanê wî ye. Zimanê wî hevpar e. Dîsa em bêjin zimanê wî wekî nasnameyeka neteweyî ye. Yani em dikarin bi kurtasî wiha pênase bikin. Ziman ne tenê alav û amûreka ragihandinê, derbirîna axîn û keserên xwe, em bêjin derbirîna fikr û ramanên xwe ye. Ziman ji wê wêdetir wekî nasnameyeke mirovan ya hişî, ya dilî, ya giyanî, ya bîra wan e û ya neteweya wan e. Keke Hemîd, zimanê Kurdî ji bo me, bo mirovahiyê çi îfade dike gelo? Niha em dikarin vê pirsê bi pirsa yekemîn ve têkildar bibînin. Yani zimanê gelekî, zimanê neteweyekî ji bo wan çi îfade dike, tê çi wateyê, zimanê Kurdî jî ji bo gelê Kurd neteweya Kurd heman tiştî îfade dike. Lê bi rastî em dikarin wêdetir jî bibin. Zimanê Kurdî ne tenê ji bo Kurdan, ji bo tevahiya mirovahiyê gelek tiştan îfade dike. Çima
jiber ku li gor lêkolîn û vekolînên zanistî yên vê dawiyê hatine kirin li gor daneyên di destê me de yê de encama wa lêkolîn û vekolînan de zimanê Kurdî hema bêje weke maka hemû zimanên zikmakî tê qebûl kirin. Yani nîqaşên bi wî rengî pir hene. Ji ber ku em dizanin welatê Kurdan Kurdistan welatekî herî kev ernîgariyekê herî kev ya niştecihbûna mirovahiyê ye. Yani civakbûyîna mirovahiyê em dikarin bêjin li mezrabotan li Kurdistanê dest pê kiriye. Vê yekê îro gelek dîrokzanên cîhanê jî dipejirînin. Ji ber wê zimanê Kurdî zimanekî herî kevin, herî qedîm, herî dewlemend, herî xwezayî yê mirovahiyê ye. Lewma em dema giringiya zimanê Kurdî dinirxînin divê em ne tenê ji bo neteweya Kurd di heman demê de ji bo civaka mirovahiyê jî ji bo em bêjin hemû civakan tê çiwateyê hinekî bi wî awayî jî binirxînin. Her wiha zimanê Kurdî ji bo Kurdan me got yani hebûna wa ye, xwebûna wa ye. Tiştekî ku ji hemû neteweyên din cuda dike zimanê Kurdî ye. Her wiha zimanê Kurdî wek neteweyeke wek neteweya Kurd nêzî hev dike. Ango hêmanê wa yê bingehînê hevpar e. Çawa em dibêjin her tayr bi refa xwe ye. Her giya li ser koka xwe şîn dibe. Her heyberek bi dengê xwe tê nasîn. Gelê Kurd jî netewa Kurd jî berî her tiştî bi zimanê xwe yê zikmakî tê nasîn. Divê em hinekî li mijarê wisa binêrin. Mamoste dixwazim yani birastî berê spas bikim ji ber ku pênaseyek pir berfirê û pênaseyek pir xweş da ji bona têkiliya ziman û heyberan birastî çima ev giring e ji ber ku di warê ontolojîk jî mirov binêre mutlaka her peyv girêdanê tiştekî ye. Heta dixwazim mînakek bidim do napêr ez û keça min li ser du peyva me nîqaş dikir her du peyv şivan û gavan bû. İja ji min got çima got du her çoban مگو بنر یک مگو شوانه کارکانه مایکنه یک جیا چهلکانه به وی شکلی ایجا مگو هم کوکاوان بنر مگو شوان جی کوکا شویته گاوان جی کوکا گاویته yani ne fazla ve ne pervekimle çit xwazim bêjim wexta ku em li ziman dinêrin birastî di ziman de kurahiye heye yani wexta ku em di warê dîrok zimannasiya dîrokî jî binêrin birastî zimanek kevnar e. İcazê pirsa min wê li ser parastina zimên be. İca dixwazim ji wexta ku em kurmancî an jî soranî an jî em zaraveyê din jî binên ez behsa devoka jî nakim. Zaraveyê din jî em bifikirin birastî wekî hûn zanin di warê erdnigariyê de, di warê sînora de, di warê perwerdehiya zimanên din de mirov bixwaze nexwaze gelek ziman bi hev re têdikevin nav têkiliyê û peyva ji hev re digirin û êdî diguherin. Lê wekî hûn jî dizanin û wekî em giş dizanin ji ber wexta ku zimanek ney xwendin, ney nivîsîn, ney bikaranîn ew ziman wê berê qas bibe, dawiyê di nav du sê nifşadê jî hêdî hêdî lawaz be û wenda be. İja li gorî we wexta ku em bifikirin, birastî ew kiryarên ku li zimanê Kurdî bi dehan salan e ku bandorê kirine li gorî we çawan e. Yani helbkî birastî em karin berî her sed sala pazemîn, şazdemîn, hevdemîn jî ku vê demê gelek kesilmeyi navdar helbesta divana nivîsandine zimanê me ji wê derê heya virtê ku em birastî bo mînak niha em dibêjin rê heval heval rê lê di Memuzîna Ahmedê Xanê de dibêje heval rê bo mînak yani hinek peyv ji xwe di wê derê de ji xwe parastine ku heya îro jî tin. İja li gorî we ziman xwe çawa parastiye yani ku ev nivîstun nebe wê ziman têkeve çi astê yani fikrê we em dixwazin ji bo parastina zimên bipirsin. Belê. Niha eger destûra we hebe berê ku em derbasî parastina zimanê Kurdî bibin rê û rêbazên wan em dixwazin hinekî li ser sedemên êrişên li ser zimanê Kurdî bisekinin. Dibe gelo. Kerem ke fermo.
Niha birastî jî berê her tiştî dixwazim bêjim êriş û pêkûtî û zext û pişaftin û hewildanên tunehesibandin û ji holerakirin û em bêjin komkujiya çandî û her wiha zimankujî ang û yên zextên li ser kurdîkujiyê sûcekî mirovahiyê ye. Yani berî her tiştî şerma mirovahiyê ye. Ji ber ku me berê niha got îro gelek zanyarên Misrî bigire heta yên Emerîkanî gelek zimanzanan îro nîqaşa zimanê Kurdî dikin ku zimanê Kurdî dibe ku makez zimana hemû zimanan be. İcar mirov çawa dihêle ku ew maka mirovahiyê bê kuştin, bê helandin, bê pişaftin, bê tunehesibandin. Berî her tiştî divê em yanî li ser vê dema pêşta nîqaşên berfireh bikin. Yardin jî taybetî em dikarin bêjin di dema împaratoryan da ew qasî li ser zimanan qedexebûn yan jî pişaftin tune nebûn. Qenebe em dikarin bêjin qedexekirin û pişaftinên bi pergalî, bi rêk û pêk sîstematîk zêde tune nebûn. Lê piştî sersala hecdemîn û nûzdemîn li gel pêşketina netev dewletbûyînê feraset û hişmendiya yek dewletî, yek alî, yek netewî pêşket vê jî teyîsandina xwe li rojhilata navîn jî kir her wiha li gel parçebûyîna împaratoriya Osmaniyan û li gel avabûna komara Tirkiyeyê bandoreke mezin li wan jî kir. Niha em heta feraset û hişmendiya avabûna komara Tirk ya oligarşîk ne dahorînin em ê êriş û zextên li ser zimanê Kurdî bi awayekî wisa zanistî nikaribin veçirînin. Dema em lê dinihêrin 1923 dema komara Tirk ya oligarşîk hata avakirin li ser yekperestiyê hata avakirin. Yek ziman, yek netew, yek al, yek welat û yek. Ji ber wê çendê jî bi awayekî bi rêk û pêk, bi awayekî bernamekirî plansazî da pêşiya xwe ku zimanên ji bilî Tirkî ji holê rakin. Ji wê rojê heta salên hefteyan jî zimanê Kurdî hata qedexekirin, navên gundê Kurdan hatine guhertin, ziman axaftina bi Kurdî em bêjin hate cizakirin angu di çarçoveya komkujiya çandî de zimankujî jî Kurdîkujî jî kete dewrê û em bêjin gelek zext li ser hatine kirin. Lê em dikarin bêjin piştî zimanê Kurdî xwe heta astekî parast. Çima parast? Me berê niha jî got eger erdnîgarî qedera mirov be bi rastî çiyayîbûna Kurdan sedemeke bingehîne ku tevî hemû êriş û zextan gelê Kurd netewa Kurd bikaribe zimanê xwe heta astekî biparêze. Bi vê vetêkildar netewaya Kurd ji boî parastina hemû nirxên xwe yên neteweyî û çandî û bi taybetî jî ji boî parastina zimanê xwe hewildaneke mezin da raperînên mezin pêk anîn, serhildanên mezin pêk anîn. Dîsa dîrokbûyîn û dewlementbûyîn û em bêjin gelekî qedîmbûna zimanê Kurdî sedemeke bingehîne ku dîsa zimanê Kurdî heta asekî xwe biparêze. Dîsa em bêjin hebûna dengbêjan, hebûna melayên Kurd ya medreseyên Kurdî, em bêjin dîsa hebûna civaka Kurd ya hinekî din wisa çiyayî ya em bêjin bi awayekî pozitif dibêjim ya eşîrkî êl û hozî destûr neda ku zimanê Kurdî zû bi zû ji holê bê rakirin. Lê em dikarin bêjin piştî salên 1970yan îcar zimanê Kurdî li gel têkuşînên polîtîk di qada polîtîk jî hate parastin. Êdî gelek partî, gelek sazî, gelek pêşengên têkuşer derketin û gotin em li dijî tunekirin, tunehesibandin û pişaftina zimanê Kurdî ne
em de ji boy parastin û pêşxistina zimanê Kurdî di heman demê da li gel têkoşîna xwe ya civakî û polîtîk em ê têkoşîna ziman jî bidin. Ji ber wê çendê li gel welatparêziyekê, li gel civakparêziyekê, li gel hemû kêmasiyên xwe zimanparêziyek jî di nava civakê da belav bû. Em dikarin bêjin heta salê notan êdî raperîneke ziman jî pêşket û hêdî salê notan da vê yekê fêkiyên xwe jî dan. Piştî salê notan ew tune hisibandina ziman hinekî haşkandin, qedexebûna li ser zimanê Kurdî hinekî haşkandin, Kurdî ku jî hinekî haşkandin, hêdî ziman di nava zimanê Kurdî di nava civakê da belav bû û em bêjin hinekî qismî jî be yanî pîçekê jî be hinekî serbez bû û piştî salê notan televizyonên Kurdî hatin vekirin, rojname hatin çapkirin, berhemên Kurdî hatin çapkirin, enstitû hatin vekirin û taybetî piştî salên 2000 jî piştî 2000 jî di encama têkoşîna azadiya gelê Kurd de hişmendiyeke gelek em bêjin civakî pêşket, hişmendiyeke kurdewar jî pêşket û pişre gelek weşanxane vebûn, gelek radyoyên Kurdî vebûn. Kurd û kurmancî em dikarin bêjin em ketin merheleyeke nû û em bêjin desthilatdar jî neçar man ku ji milê xwe ve hinek gavan bavêjin wekî em bêjin vekirina televizyonên Kurdî fermî dîsa pejirandina hinekî beşên Kurdî yên di zanîngehan da em bêjin dîsa pejirandina vekirina dibistanên taybet yên bi zimanê zikmakî û bi wî awayî. Herî dawî 2012 bi berxwedêrên di zindanan da yên polîtîk desthilatdar neçar man ku êdî zimanê Kurdî di dadgehan da jî wek zimanê parastinê bipejirînin. Bêguman hûn dibe ku niha bipirsin jî ev yek 2015 guherî. Salê 2015 dîsa vegereke li salê 1930 çêbû. Ango vegereke dîsa bilindkirin û zêdekirina êrişa zextan pişaftinê li ser çanda Kurdî û zimanê Kurdî. Keke Hamid, te ji behsê yani te ziman baş da heta îro te gelek tiştînana ziman tu zanî gelek niqaş hane kirin yani wekî saziyên Kurd zêdetir li ser ziman bêjim niqaşê naberê hevra yani wekî hem saziyên Kurd hem nivîskarên Kurd hem zimanzanên Kurd hereke tiştê got. Demekî da ev niqaş jî hebûn. Wekî teyna ziman hem televizyon hane vekirin hem dibistan ji bona Kurdî hane vekirin û zanîngeh jî beşên zanîngehê ji hindek kes çûn hindek kes neçûn ser vê de jî niqaş pir hane kirin. Îro tu temaşe dike zimanzanên Kurd bûne yek li Amedê rêxistina ziman jî ava kirine ji bona ziman bibe fermî. Ruhek bêjin neteftiye pêş ketiye. Tu van niqaşên pêşê de çawan dibînî gelo ev kêmasiyek me nebû. Wan roja me zêdetir ziman me hêk wê demê dema aştiyê de bû. Dema pêvajoya aştiyê de bû wê demê da zimanê Kurdî dibe biba fermî jî lêbelê em vane van niqaşên piçûk gelek kes nivîskarên me zimanzanên Kurd ev rexne jî îro heye rexnedarî jî îro pratikê de rastê rêxistinên Kurd yê ziman zan hemû bûne yek bin şaxekê de xebata ziman dikin û duşemiyê jî ji bona imza destnîşanî ji bernamekî de xewet kirin tu van çerçeve de çawan dibînî. Belê niha divê em hinekî diyalektika têkoşînên civakî baş şîrove bikin. Eger em baş şîrove nekin bi rastî em ê bikevin gelek xeletî û şaşî û kêmasiyan. Eger dijberên we desthilatdarên ku dixwazin we ji holê rakin êrişî nîrxekê we bikin û bixwazin wê ji holê rakin
û paşî de encama têkoşîna we da neçar bimînin mêze neçar bimînin ku wê heta asekê bipejirînin ev serkeftin û serfiraziya we ye. Bi dilê we jî nebe naveroka wê, çawaniya wê, pêkanîna wê bi dilê me nebe jî ew dîsa serkeftina me ye. Îro eger desthilatdar angu îro dewleta Tirk eger zimanê Kurdî bi awayekî fermî nikaribe înkar bike, nikaribe tu nebihesibîne ji holê rake û eger di hinek zanîngehan de beşên Kurdî vekiribe, televizyonê bi Kurdî vekiribe, radyoya bi Kurdî vekiribe, ev serkeftin û serfiraziya têkoşîna azadiya gelê Kurd a civakî ye. Lê helbet em dikarin naveroka wê nîqaş bikin. Em dikarin naveroka wê nîqaş bikin. Bi rastî jî desthilatdar pêşê dixwazin tiştekî li dijberî wan ji holê rakin. Lê dema mêze kirin ku nikaribin ji holê rakin, li gor xwe dipejirînin û li gor xwe naveroka wê dixwazin diyar bikin. Niha ew beşên di zanîngehan da jî hinek wisa lê hat. Televizyona em bêjin ya dewletê ya TRT ya ku bi zimanê Kurdî weşanê dike an jî radyo ew jî wisa ye. Çawa ye zimanê wê Kurdî ye ji aliyê teknîkî ve lê naveroka wê wekî parastin û em bêjin ferzkirina desthilatdariyê ya li ser Kurdan hatiye sazkirin. Ango em dikarin bêjin îro televizyonên Kurdî yên dibin serweriya dewletê da xizmeta polîtîka û kiryarên dewletê dikin û bi riya zimanê Kurdî dixwazin bi awayekî din têkoşîna azadiya gelê Kurd paş de bixin. Yani zimanê Kurdî li dijî te bikartînin. Zimanê ku te ji bo wê bi salan têkoşîneke bêhempa meşandiye li dijî te bi awayên cuda cuda bi rêb û rêbazên cur bi cur bikartîne. Yani îro di televizyona dewletê ya Kurdî da 24 saeta li Kurdên azadî Paris dijûn têkirin. Lê çi be bila bibe? Çi be bila bibe? Divê ji dijberiyeke hişk zêdetir em dahurandina wê bikin, em şîrova wê bikin. Eger îro di encama têkoşîna gelê Kurd de dersên hilbijartî wek dersên Kurdî wek dersên hilbijartî hatibin pejirandin, divê em li wê xwedî derkevin lê zêdetirî wê bixwazin, zêdetirî wê bispêrin desthilatdaran. Divê îro em bêjin eger televizyoneke Kurdî fermî dibin sîwana dewletê da hatibe vekirin, divê em ji wan zêdetir bixwazin ku her Kurdek, her derdoreke Kurd bikaribe bi zimanê Kurdî televizyona xwe ya taybet veke li gor fikr û ramana xwe em bêjin wê derê weşana xwe bike. Dîsa eger îro li zanîngehan beşên Kurdî hebin, divê hemû mamosteyên zimanê Kurdî yên di her fikr û ramanan da jî bikaribin wê derê da cî bigirin. Yani divê çawa îro li zanîngeheke Tirk akademisyenekê muxalîf jî dikare li wê derê perwerdehiyê bide, di zanîngehên di beşên Kurdolojiyê da jî beşên Kurdî de jî kesên ku polîtîka û kiryarên desthilatdariyê napejirînin jî lê dixwazin ji bo Kurdî perwerdehiyê bidin, divê li wê derê bikaribin em bêjin ciyê xwe bigirin. Yani em dikarin bêjin tiştekî ku di encama têkoşîna me da hatiye bi dest xistin, em bi awayekî herî rast bikaribin pêk bînin, bikaribin bikar bîrin û ji bo xwe beralî bikin. Ya rast bi rastî jî ew e. Yani demên ku ve gotî jî rast e, gelek nîqaş hat. Em dikarin vê bêjin yekîtiya ziman. Gerek Kurd yani pirsgirêkê xwe malbatê yê bêjin naverokî wan pirsgerekan de nece ki pirsgereka girîng her girîng ziman e. Em ji bona ziman dikarin çi bikin her Kurdek.
بله بگومان نها مبری نها گو اوا 5-6 ساله اوا تایبتی 5-6 ساله دستلادار دیسا به احتمال که مزن لگور پلانسازیا پاراستنا دولتا یک پرستی دیسا پلانسازی خویین کمکوژیا لسر گل کرد خسنه دوری yani evaj daxuyaniyên wan ji kiryarên wan aşkeran xwe deder û bi vê ve têkildar Kurdî kujî dîsa xistine dewrê em mêze bikin îro pirtûkên Kurdî li zindanan tên berhevkirin tên qedexekirin îro gelek rojnameyên Kurdî tên qedexekirin îro ew dibistanên taybet yên Kurdî hatine girtin kreşin bi zimanê zikmakî hatine girtin gelek televizyonên Kurdî radyoyên Kurdî û her wiha em bêjin rojnameyên Kurdî hatin girtin yani eger hinekî dî wiha biçe dibetiyeke gelek mezin yên wan beşên Kurdî yên zanîngehan da jî bigirin ji xwe ji bo qutabiyên wan an ji bo kesên ku wan zanîngehan diqedînin kar nadin mamosteyên wan bêkar dihêlin dîşa em bêjin dîsa kesên ku niha perwerdehiyan di wan beşan da didin haya wan ji gelek kes ez bo gelek kes ji wan dibêjim haya wan ji kurahiya zimanê Kurdî jî nîne û em bêjin bi awayekî baş û qenc perwerdekariya zimanê Kurdî jî nakin dema em van li van hemiyan dinihêrin gelek sazî enstitû hatin girtin saziyên Kurdî hatin girtin niha dîsa parastina bi zimanê Kurdî ya di dadgehan da bi rê û rêbazên cuda tên astankirin em bêjin işte dibêjin wergirtine hûnê perê werger bidin nûsanim çi bikin Kurd û kurmancî em dikarin bêjin zext û zordarî û dorpêşkirina li ser zimanê Kurdî bi rastî jî xwegihandiya asa sala 1990 lê di milê jiyana taybet de hê heta niha nikarîne dest bidinê em bêjin hê jî weşanxaneyên Kurd weşanên xwe dikin kêmek jî ber rojnameyên Kurdî çapa xwe dikin lê eger hêviya xwe nedirin eger gelê Kurd netewaya Kurd têkuşîna xwe ya ziman parêziyê jî di asta stratejî de em bêjin di asteke hebûn û nebûnê de eger hilnede dest û li gor wê têkuşîna xwe di her qada jiyanê da û di her kêliyê da pêş nexe ez bawerim vê carê dê wê jî bixin dewrê ji ber wê jî gelê Kurd çi Misliman çi êzdî çi komünîst çi ateîst çi anarşîst çi xaçperest çi Musevî çi êzî çi zerdeştî çi em bêjin li ser kîjan bîr û baweriyê be li ser kîjan bîrdoziyê be li ser em bêjin kîjan fiş û ramanê be divê parastin û pêşxistin û bikaranîna zimên ya di her qada jiyanê da ji xwe re wekî ferzekê mirovbûnê ferzekê Kurdbûnê ferzekê Kurdistanîbûnekê bibîne yani îro Mislimanekê Kurd jî divê bêje hebûna min bi zimanê Kurdî ye Xristiyanekî filekê Kurd jî dibê bikaribe wisa bêje îro şoreşgerekî Kurd jî wisa dikare bêje ji xwe em vê jî bêjin bi vê wesileyê ji boî bawermendekî ziman çi ye ji boî bawermendekî eger baweriya xwe bi xwe datîne ew ziman Xwedê daye Xwedê wekî emanet daye wî gelî netewaya Kurd Xwedê afirandiye wê demê eger Xwedê ew ziman da be me ji boî bawermendên Kurd çi Misliman çi êzî çi Xristiyan çi Musevî yên baweriya xwe bi Xwedê tînin parastina wî zimanı parastina Xwedê ye yên nikaribe Xwedê biparêze Xwedayê xwe dikuje wê demê eger Kurdek bawermend nexwaze Xwedayê xwe bikuje divê li wî zimanê ku Xwedê daye Xwedî derkeve ji bo komünîstekî tişteke herî pîroz kede eger yekê dibêje ez komünîstim bikaribe û têkuşîna hewildana
parastina mafê karkerekê yê rojane bike, divê parastina keda 10,000 salan bike. Qasî zimanekî kedeke lêhurbûyî, kedeke dîrokî, kedeke mazin li cîhanê gerdûnê tune. Her zimanek bi ked û xwîn û xweha bi milyaran insanan hatiye di nava 10,000 salan da bi taybetî zimanê Kurdî. Ji ber wê mirovekî şoreşger û komünîst eger nikaribe zimanê xwe biparêze pêş pêxe ji bo wê têkoşînê bimeşîne, ew karkerparêziya wî jî kedparêziya wî jî bi rastî divê bê lêpirsînkirin. Dîsa ji bo anarşîstekî jî wisa anarşîst bêjin em li dijî otorîteyê radibin. Em li dijî destladariyê radibin. Wê demê eger destladarî dixwaze zimanê te ji holê rake, parastin û pêşxistina ziman, parastin û pêşxistina azadiyê ye. Divê tu berî her tiştî wî ziman biparêzî. Ji bo netewperrestekî Kurd, ji bo netewperrestekî Kurd, dewlet parêzekî Kurd, şertê yekemîn dîsa ziman parêziye. Madem tu dibêjî ez netewparêstim, madem tu dibêjî ez dewlet parêzim, ez dewleta Kurda dixwazim, wê demê divê tu destê xwe ji zimanê biyaniyan bişoy, tu zimanê xwe bikar bînîm. Dîsa ji bo şoreşger û demokratekî Kurd, ji bo gerdûnparêz û xwebûnparêzekî Kurd, şertê yekemîn dîsa ziman parêziye. Çima? Ji ber ku me serî de jî got xwebûna me ya yekemîn zimanê Kurdî ye, hebûna me ya yekemîn zimanê Kurdî ye. Eger desthilatdar îro herî zêde êrişî zimanê te laşê te bikin, divê tu wî zimanê biparêzî da ku bikaribî bibî şoreşger. Ji bo xwezaparêzekê jî zimanê Kurdî di dîrokê da, di cîhanê da zimanekî herî xwezayî ye. Eger tu bixwazî xwezayê hawirdorê ekolojiyê biparêzî, divê tu pêşê nîrxê wî nîrxî biparêzî. Yani Kurd û kurmancî, Kurd û ev ji bo jinan jî wisa ye. Mêze bikin, divê hemû jinên li Kurdistanê li kîjan hêzê bin. Di nava kîjan derdorê da cî bigirin bila bigirin. Divê hinekî destê xwe danin ser wijdana xwe û bibêjin kanê çi qas dikarin dayîka xwe, maka xwe biparêzin. Lê ji her kesê zêdetir divê jinên Kurd maka xwe biparêzin. Ji xwe zimanê Kurdî di bingeha xwe da zimanekî dayîkî ye, zimanekî makî ye, zimanekî mê ye. û îro eger hemû tevgerên jin, hemû saziyên jin yên Kurd, hemû dayîkên jin, hemû mamoste, hunermend, nivîskarên jin yên Kurd eger nikaribin bi zimanê xwe bifirin, çi qas bi zimanê biyaniyan bimeşe jî ew meş kêm e. Ew meş bi rastî jî meşeke kulleke, meşeke mirovên leng e. Ji ber wê çendê eger em bi zimanê biyaniyan bikaribîn bimeşin, divê em bi zimanê dayîka xwe, bi zimanê Kurdî bikaribin bi per û bas bikevin. Yani di vê mijarê da divê em hemû nivîskar, hemû helbeskar, hemû rewşenbîr, hunermend ne tenê bi nivîsên xwe, bi helbestên xwe, bi stranên xwe, divê em 24 saeta pêk anînerên zimanê Kurdî bin. Bi taybetî jî divê mijarê da qada siyasetê ya Kurdan divê xwe hinekî li ber çavan derbas bike. Tenê li dijî desthilatdaran parastina zimanê Kurdî ya bi awayekî teorîk têrê nake. Ji xwe ew desthilatdar ji te re dibêje ez hebûna xwe li ser tunebûna te ava dikim, ez ê zimanê te ji holê rakim. Wê demê divê em neçin, elbet li dijî desthilatdaran ji bo fermîkirina zimanê Kurdî, ji bo destxistina statûya zimanê Kurdî, ji bo xweserbûna zimanê Kurdî divê têkoşîneke polîtîk û civakî jî di her qada siyasetê da jî bêmeşandin. Lê ew kesên wê siyasetê dimeşînin pêşê divê di mala xwe da zimanê Kurdî bidin jîn. Divê mala xwe bikin Kurdîgeh. Divê em Kurdistanê bikin Kurdîstan. Divê hemû partî, dezgeh û saziyên Kurda daxuyaniyên xwe yên çapemeniyê têkoşîna xwe ya di nava gel de
همو ام بیجن رزقنامه خو وسا دیسا به کردی پیک بینن به کردی پیک بینن دوی هر پارتیا که سیاسی یا کرد خوازی بلا 6 میلیون رقی استانده به دنگ استانده به خوازی بلا یک دنگ استانده به دوی پولیتیکا خو یا زمان کردی دجیانا خو داجی پیک بینن دوی پانل کردی دار بخه سمیناران دار بخه سمپوزیومان دار بخه دوی هر خبرکار کی خو هینی زمان کردی بکه همو هفسروکین پارتین سیاسی ده سری ده پارلمانتر هفشاردار هفسروکین باجاران یه نافچهان دیسا روبر دیسا انبیجین اندام اگر آرمان جکوا یا آزادی یا پولیتیک هبه کی هیه دما انوید بیجین ام خو در ویجی نابینن دوی بری هر تشتی زمان خو بکار بینن اگر بکار نینه نیت چه به بلا به پشتی دمکی بیی داخوازه خواه بیی وین و اراده خواه بیی نیت خواه یه بکه و خزمتا پیشافتنه جخواه دوی چارچوه دا ایرو لو کردستان خطره که هری مزن خواه پیشافتنه آنگو اوتو آسیمیلاسیون آنگو خواه کشتن میزه ام چل بیجنجی دستلا داران ام هنکی راست با آخبن ام هنکی بجسارت بویره با آخبن هنکی آوائی که رخندایی جی با آخبن ام ایرو دماوید بیجن وقت من پیشه جی گود نها جید بیجم ام خواه در ویوه نابینن او ام بیجن ام جی ین مالینن لی دبه ام ین وکی مالی دبه ام هنکی ویرک نزیکی خواه ببن ایرو خالقا هری بنگهین یا ام رخنین خوین هری دجوار لدستلاداریه بکن چیم ام دی بیجین هون چما گریارو نزیکاتیم پیشافتنه لسر گله کرد دم فرس کرن آنگو ام دی بیجین هون چما زمان کردی جهوری راد کن هون چما زمان کردی بکار ناینن وی دمی اگر ام وسا بیجنو ام رابن 24 ساعتا به ترکی باخبن به ترکی بخوینن به ترکی بنویسین به ترکی بیجین ام نابن شریکی وان هلبت جبوی ام بیجین تکوشینا همو گلن لترکیه گلک سازی و پارتین دموکرات یه زمان ترکی جی بکار بینن دوی بکار جی بینن لی قنبه نیوی ویجی بلا بکردی بکار بینن ام ایرو بپرسن از وکی نویسکاره کی کرد وکی کرده کی ولاد پاریز وکی کرده کی کردی پاریز دپرسم جه همو پارتین سیاسی برنامه یا ودا یا سالانه یا خباتن مهانه جبوی پاراسنو پیشخستنا زمان کردی چه هیه مثلا میناک بدم سبه 21 سباتیه روژا زمان زیکماکی یا جیهانیه چند پارتین سیاسی ین کردان لچند باجارین خواه چند پانل سمینر سمپوزیوم دارخستن یعنی چند پارتین سیاسی حتی نها پروردهی زمان کردی دایه به هزاران اندامین خواه یعنی چند پارتین سیاسی حتی نها به دهان پرتوکین خواه رزقنامه این خواه بلاوکین خواه به کردی و شاندنه گهاندنه نواگل یعنی چند پارتین سیاسی وکی لجنه یا پروردهی لجنه یا چانده ایرو لبن سیوان خواه لجنه یا زمانن لبرتون نکرنه به تایبتی جی لجنه یا زمان کردی آبا کرنه پارتین سیاسی این کرداج وان را بیجم اواج بوی همون سازانجی در بازدارن لی تابی هلبت ام نویسکار جی دوی مجارده هنکی به جسارت نزیکی خواه ببین ام چه دکن ام جبو گل کور جبلی نویساندنا چند برهمان دوار پیشخستنا زمان کردی چه دکن بله امسد خوازم تشتک پرس بکم که پرساوه که بسر نویسکاره هلبستوانا آنجی رومان نوسا که منوی داره تکلیه بکن امسد هنک تئوری هنه تئوری هن لسر زمان و جواکه جبر که مثلا تئوری که دبیجه که زمان باندوری لجواک و لانسانات کن برو واجی تئوری دن جه دبیجن که جواک باندوری لسر زمین کن
o teoriya siyade be her duji bandor el ser heftikin. İca yani envitiştici bir nekin tekiliya zamanu civaki. İca ve neha bahsat işte heyi kirci salin eme bejin 1978 o hayanaha. Bu mina duvan sala de ko em giş baştı zanın ahaftına kurmancı bu para bu yani ceza daha tebirin le neha ez bejim tu kez bona ahaftına kurmancı ez bejim vek ceza naxı. Le bandora و او زاگونه که پیشه 20 سالی 30 سالی دبه که نه باندورا خوب آوه وکری نشان بده که ایدی جواک یعنی هنک جالیه بازرگانی به هنک خوازی جالیه پروردهی زمانین جدا جدا به یعنی نه حجتنی ترکی جی به مروف بخوازه نه خوازه جدی بینه که ایدی کرمانجی کردی وکی بری نایا خفتن ایجا پرسامن اوه گلو اف وقتا که وان تهوری زمان و جواک جبیر نکن yani o teori hani icat vedere neviskar helbestnus yani helbestvan anjeze bejim verger karın bivişek beçavayı gele xater bikin yani bavaya ki kujbo terde gele xabben vahavak xarinek meji ko gel bivitişti ter be bivitişti ko be haydar bunek çebe o edi dest ba haftana zamanı xabken le her vaha hun karın bahsanek işte باندورا نویسکارا جی بکن جبر به مخصص لوی دری پرسا خو بکم که جبر کو براسی چاندو جواک آنجی زمانو جواک گش به هفر پر تکل دارن لسر اون چه فکرن ما برز دلبهار کرم کن بله نها براستی تتش یک عالی نابم yani ev لگور دیالکتیکا پیک هاتنا گردونجی یا خوزایجی یا جواکجی نپیکانم her tişt duali per ali pektin. Yani her tişteki de cihanede de civakede liser hevdu bandur dikin. Ev bandur dibeku neyini jibe dibeku erini jibe. Per savakiri jihne ki em dikarin bi wî awayî bibersivînin civak jî liser pêşketina ziman an jî liser tunnebûna ziman ristekî dilêze lê de heman demêda نویسکار جی ده همان دمیدا لسر پیشکتنا زمان آنجی تنبونا زمان رسکید لیزن چاوا ایرو اگر ایرو و برینها گو و گو 20 سال برینها کسین که کردی ده آخوین زیدرتر بون لگور لیکولین کناتین کریجی وسانه ام لدردورا خواجد بینین ایرو اگر ام خو بخاپینن ام بسر نکوین جبر و چند دم خو نخاپینن دبه ام ده هر مجاره دا پیشه راست و درست و درسوز نزیکی بویران ببین نها براستی جی گلک باجرین کردان زاروکین کردان صدی نوتو پین جوان لکولانان ترکی داخبن جوانین وانجی صدی هفته هشته به ترکی داخبن قالين واجيش خو يعني نيف هدي اوجي بتركي تاخذن ايجار نهار روشا زمان كردي زيدا باشينا هلبت برخود ده تدكوشه ام جي جبوكو اف برخودان و اف تكوشين زيداتر ببا ام وان تشتانتين زمان ام ايشا خو تثبيت نكن ام نكارم باشي درمان بكن اف نلو مو غازنده و رخنه تنينجي اف تثبیتن ام ده همان دمیدا دوی تکوشینا ویجی بمشینم ایجار نها 20 سالان بری نها 30 سالان بری نها دور صفره لدور صفره یکی به دهان انسان هبون به صدان مروف هبون به صدان کرد هبون دخواستن کردی بخون وخون لی جبر ایریش و پیکوتین دولتی صفره والا بو لی نها صفره هنکی تجی بویا صفره gelek berhemin Kurdî hene, rojnameyên Kurdî hene, hinkerên Kurdî hene, ferhengên Kurdî hene. Lê îcar dora wê sifrê hêdî vala dibe. Êdî ew kes diçin bi zimanên din dixwin vedixwin. Ji ber wê xwe me got xwe pişaftin, ji xwe revîn, ji xwe re biyanîbûn. Yani em bêjin dermanê vê jî divê em زمان کردی وکی مجارک استراتژیک مجارک بیردوزیک
مجارك پولیتیک مجارك چاندی هنری اخلاقی نتویی مروین ام هلدن دست یعنی دوی ام همو کس چل سرملی ما به ام ببینیم نها براستی ایرو اگر جواک چقاز کردی با آخوه کردی بخوینه بنویسه نویساندن و بکارانینا نویسکارین کرجیه او قاز کور ببه او دولمند به ایرو مینای بدم گلک نویسکار امجارنا صحبت دکیم جبوی کو جواک هیسانتر فیلم بکه زمان هیسانتر بکارتینه نکاره کور بکه نکاره امبیجین یعنی وک چاوا تی ایرو هسپی خواه راکی چار گاوا یک نگهته یعنی نکاره بلسر وی هسپی بسکنه تجی نچار منی کو هسپی خواه هیدی امبیجین ببزینیم ev yek jî ji xwe dibe xetere yek dîsa nivîskarên Kurd divê biçin qadê em nivîskarên Kurd divê biçin kolanan qadan nava pîremêran nava pîrejinan nava em bêjin gundên Kurdan da li wê derê bi hezaran peyvên Kurdî yên resen yên xwemalî peyda bikin û wana di nava ferhengên xwe da di nava helbestên xwe da di nava nivîsên xwe romanên xwe bikar bînin ev ji bo hunermenda jî wisa ye di vê mijarê da xebatên zargotinê yên em bêjin berhevkirina çîrokan kurte çîrokan mamikan metelokan pêkenokan gelek giring e helbet divê em li wê jî zêde bikin lê pirsgirêkana ya bingehîn dîsa bibêjim dema te xwarin çêkir eger kes nemîne wê xwarinê bixwe kes nemîne ve xwarina ku te çikaniyekê anî vexwe êdî ew xwarina te jî ve xwarina te jî bi rastî jî bê bersîv dimîne an guciyê xwe nagire ji bo wê jî divê niha xebata me hemû Kurdan hemû zanayên Kurd pêşengên Kurd nivîskar û hunermendê Kurd ya sereke belavkirin û pêşxistina bi karanîna zimanê Kurdî yani belavkirina hişmendiya Kurdî ye îro her roj her sal bi sedan pirtûk tên weşandin lê sed heb nayên xwandin sed heb pirtûkê Kurdî nayên xwandin du sed heb nayên xwandin yani em vê bêjin ji bo wê jî em nivîskar divê parastina zimanê Kurdî tenê ji qada siyasetê re nehêlin ji tenê ji saziyên ziman re nehêlin tenê ji em bêjin dayîk û dengbêjan re nehêlin divê em di heman demê da çawa pênûsê xwe ji bo zimanê Kurdî bikartînin dikin şûrekî tûş eva gelek pîroze jî yanî di var şert û mercan da nivîsandina zimanê Kurdî jî kedeke bê hempaye lê di heman demê da divê em ji bo bikaranîna zimanê Kurdî têkuşîneke civakî û neteweyî jî bidin û ji bo vê jî divê em têkuşîna polîtîk ya civakî û qada rewşenbîriyê entelektüeliyê û nivîskariyê wek têkiliyeke xurt bibînin divê hevdû rakin ser piyan ji ber ku ev der ne Swêde ev der ne Swêsrê ye ev der ne Kanada ye ev der ne İngîlistan Brîtanya'ye ku em bêjin zimanê me di her qada janê da tê kar anîn ji ber wê çendê karê min tenê nivîsandine ez ê tenê hema çend gotinan binivîsim na eger ev der Kurdistan be û em bêjin hemû nirxên me yên neteweyî li bin dorpêşkirinê bin di nava tecrîtekê da bin em bêjin di nava fetisandinê da bin divê em wekî erk û berpirsyariyeke wijdanî însanî kurdewarî ehlaqî û gerdûnî û rewşenbîrî di heman demê da di qadê de jî têkuşîna zimanê Kurdî bimeşînin Mamoste Dilbar etxwazim tiştekî pirs kim ve mînakek pir balkêş da ve got gelek hevalê min ê nivîskar an jî helbestvan wexta tiştekî dinivîsînin bi zimanek sade an jî bi zimanek zelal an jî bi zimanek hêsanî dinivîsînin ku gel fêm bike bi rastî ez dixwazim bên vê derê ji ber ku wexta ku em ê bêjin ku tiştek bênivîsîn an jî berhemek bê wek berek bê afirandin û kesek ku vî tiştî bixwîne an jî ji televizyonê yan jî ji înternetê godarî bike fêm neke wê bibe pirsgirêk bi rastî ev jî mirov bixwaze jî nexwaze jî di nav xwe de hinek pirsgirêka dihurîne ja sedemek ku em giş baş dizanin ji ber ku
ورگره کردی پر زدن آکرین وکی و میناکتا باز تک دجواری ده مبیجن چاپمنی روزنامه چاپت که و درتخه گلک پرتو کنه لی خواندکارین کرمانجی زف کمن ایجا لگوری وهم اف باندورک چاوا لسر زمین دهیله هم لسر نویسکارا و دهیله و لسر زمین دهیله لگوری با بی تکفه چه هستی چاوا برخواه یعنی وکی نگرد فهم پوستیف در که فهم بریمه ده پیش روژه ده سبر روژه ده که حمید تب مامستا کرم رسول بم اجی چند پرسه کم بکم کنه یک پرس هنجد زانن امجد وکی خینگره زمان کردی جلادات بدرخان هنجد زانن سر زمان کردی جبونا تیپین لاتینی خبات اکربو لی مخابنه ایرو جن تماشات کن تا ایجینا زمان کرده ما زمان بیانی را پر حز دیکن مثلا میناکتن ایرو باشور لور حکومتك جاي حكومتك كردية هي لما خابن تيبين عربي وسا عاشق عربانن دبين بالكو على ما بين الجنة تجي او جي وسا بواريك وسا جاي وان را وسا كاتيا مجي وان حتى دبين يعني تجي بس اولي جينا زمان راستي دما جل هانا دني هر جلك زمان خو هاتيا دني خدا على وسا اينان دي دني ایرو دما یک دمره آن عربی به آن ترکی به آن کردی به کی جان زمان به دیو زمان به سواخه بده عرب اوسا بجوفته یک دسته سر کردن مجی دبین دما هم بمره جونده عربی جی بر سواخه بده یعنی لی مخابنه ایرو باشور جی تیپن لاتینی ناینز جی جبر بری نوا کردان دا آلیه تیپن لاتینی دا زیده بک ناین و اون چاوان دنرخینن گلو جبونا مگوت یا یکتیا زمان به آواکرن نه هوجه یعنی سر تیپین لاتینیجی اموی یکتیا خپیک بینیجی همه کردن را بله نها پرسا یکمین ماموسته رسول براستی جی او مجار گلک تی نقاش کرن مبری نها جی گو اگر آشوانک خوارن چیکرک ام بیجن دماجوار سفرک دانی به دهان جورین خوارن دانین سر اگر کسی که بخواه نبه هوساوی داخوازاوی یا خوشکتر خوارن چیکرین جهولی رادبه یعنی اواجی نها هنکی وسایه کسی که چما دنویسه هلبت دخوازه به خواندن دخوازه ام بیجن به نقاش کرن دخوازه به داهوراندن لی ایرو اگر نویسکارک برهمه که بنویسه اگر ل ارنگاریه که به 10,000 سیاست مدار تیده دجین به 100,000 کسی که زانینگه قدیانه و ام بیجن öğretmentiye dikin. Ez nabêjim mamostetî ji ber ku mamosте ji bo Kurdan tê kirin mamostetî. Lê wek peyv em dîsa bêjin mamostetî. Îro bi 100,000 kesên Kurd hene ji bo desthilatdaran öğretmentiye dikin. Lê bila hinekî ji bo gelê xwe ji bo zarokên xwe jî mamostetiye bikin, methostetiye bikin, zimanhostiyekê bikin. İcar niha dema ew nekin. Dema neyê xwendin ê şewqa nivîskariyê bişkê. Nivîskar naxwaze binivîse. Yani nivîskar eger neyê xwendin, neyê zanîn, yê çima em bêjin piştî demekê yê hewesa wî bişkine. Helbet çi be bila bibe dibe em binivîsin. Dibe em ji bo miriyên Kurda tenê jî be û ji bo zarokên wayê ku nehatine dinyayê tenê jî be dibe em binivîsin. Em hilberînin. Ew cuda. Lê divê bênivîsandin, hunermend divê bê guhdarîkirin, bernameyên televizyona divê bên temaşekirin, evana divê bêkirin. Dema ku xwendekar, xwendevan zêde bûniye wî zimanî, nivîskar jî yê zimanê xwe bi hostetî bikarbîne. Dê hinekî dî bikeve nava kurahiyê. Yani em dikarin wiha bêjin. Eger te hewzeke biçûk çêkî, gerekê çêkî, eger tu kez wê gerê de avjerniyê nekin, xwe pispor nekin, tu nikarî rabî behrekê
بآفرینی جخوا اوی کد وی گره دا اوی کو خال وی گره نده ملوانیات وی گره دا نکه جخوا دما هات ناوا وی بحری بخنقه yani perstreka wa heye lê wek me got yani evana hinekî mijareke tevahiye yani divê nivîskar nava gel da be divê gel bi nivîskarê xwe be divê nivîskar rewşenbîn di nava têkuşîna xwe ya civakî da be têkuşîna civakî ya polîtîk divê nivîskarê xwe xwedî derkeve bike taca serê xwe wan qedr û qîmetê bide wa îro ez dikarim bêjim gelek kes yên zana yê zanîngehe xwandîn bi rastî jî pirtûkeke Ehmedê Xanî nexwandîne berhemeke Feqê Teyran nexwandine berhemeke Melê Cizîrî nexwandine lê îro tu biçî jê bipirsî Shakespeare kî ye Hegel kî ye Marx kî ye İbnî Haldun kî ye tu ji Mislimanekê bipirse yêştera navê hezar alimên Ereban bêje lê tu bêjî Melê Cizîrî kê bêje ew kurê kê ye yani îro em bêjin ha bila wan jî bixwînin lê me berê jî got hele pêşê zeviya xwe av de birayê min xwîşka min hele pêşê li giyanê xwe xwedî derkeve li laşê xwe xwedî derkeve pêşê divê em li xwebûna xwe xwedî derkevin ji xwe dema tu li zimanê xwe xwedî derketî çanda xwe xwedî derketî nîrxên xwe yê netewî xwedî derketî tu di heman demê de nîrxên neteweyî nîrxên gerdûnî yên xwezayî yên xwedayî yên civakî xwedî derdikevî yani hinekî mesela me yar wê mijarê de ew em ji ber wê divê bila ne tu siyasetmedar hêrsa xwe ji me ra bînin ne jî tu nivîskar ji ber ku ez heman demê de em nivîskarin jî û em ji bo siyaseta azadiyê jî siyaseta demokratîk jî di her qadê da heta hilm û henasa xwe ya dawiyê jî di xebata xwe civakî jî bimeşînim lê tişta em dibêjin divê em pêvajûyeke nû ya nîqaşê bidin dest pêkirin divê em êdî rast durust ji her milan ve bi awekî wêrek mijaran binirxînin kêmasiyên xwe bibînin hinekî ne tenê rexnedir hinekî bi awekî xwe rexnekirî jî nêzî bibin û tespîtên xwe baş bikin da ku em pêşketineke baş pêk bînin ev ne tenê ji bo mijara ziman tenê wisa ji bo hemû mijaran kekê Hemza got çima zimanê Kurdî nayê hevparkirin nayê standardkirin yani em çima hem di mijara alfabetik de hem di mijara bikaranîna tîpên Kurdan de em standart bûyînekê bi dest naxin em wisa bêjin niha helbet devokên Kurdî gelek dewlemendin zaravayên Kurdî dewlemendin helbet divê ew dewlemendiya xwe biparêzin lê standartkirina alfabeyê cuda ye yan jî em bêjin standartkirina bikaranîna awayên tîpan cuda ye yani ji aliyê rastnivîs û rêzimanî ve cuda ye divê hemû nivîskarên Kurd divê kar û barê nivîskaran yek ji sereke ew be ku biriya konferansên zimanê Kurdî biriya em bêjin sempozyonên zimanê Kurdî divê bên nîqaşa wê bikin divê saziya zimanê Kurdî bê avakirin pey erk û peywîrî û berpirsariyeka siyasiyan ya herî bingehîn jî ew e ku ji bo saziyeke zimanekî hevpar standart bê avakirin ji her milî ve pêşîlê vekin sînoran rakin û pirsgirêkê di nava xwe de çareser bikin îro başûrê Kurdistanê nêzîkî 25-30 sala xwedî statûyeke diviya bû îro li wê derê bi dehan konferansên zimanê Kurdî bihatana li darxistin ji bo standartkirina zimanê Kurdî lê sed mixabin ev yektin ne divê em yekîtiya ziman ava bikin û li dorî yekîtiya ziman li dorî yekparebûna ziman jî yekparebûna Kurdan yekîtiya Kurdan ava bikin yani eger heta em bêjin ev astengî ranebin heta nivîskarên başûr rewşenbîrên başûr hunermendên başûr
entelektüelên başûr, Rojava, Rojhilat, Bakur, Avrupa, Kafkasya, yel her 4 milên cîhanê neyên cem hev, va mijaran nîqaş nekin, wekî sekneke rewşenbîrî û entelektüelî, yekîtiyeke demokratîk û azad ya neteweyî li hemû partî û hêz û hozên Kurdan ferz nekin, bi rastî em ê va pirsgirêkan bijîn. Lewre em baş zanin heta pirsgirêkên polîtîkî yên Kurdan neyên çareserkirin, pirsgirêka zimanê Kurdî jî nayê çareserkirin. Helbet êdî bêguman dema hatin cemhev, îro li Bakurê Başûrê Kurdistanê 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon Kurd eger dijîn, li tevahiyê cîhanê 5-6 milyon Kurd dijîn. Li Rojava, li Rojhilat û îro hema bêje alfabeya Latînî ji boî bikaranîna zimanê Kurdî xwe binecih kiriye. Ew şert û merc gelek pêk anin. Îro em bêjin sedî not û pêncê Kurdên Bakur an jî yên Rojava an jî yên li cîhanê Avrupayê nikarin alfabeya erebî bikarbînin. Ji ber wê çendê divê ser vê nîqaş bêkirin û şert û mercên standardkirina alfabeya Latînî jî ya ji bo ku li her derê Kurdistanê bê bikaranîn bên afirandin. Yani ew em bêjin derfet bên afirandin. Bi rastî eger îro hikûmeta başûr ya Kurdistana Federal bixwaze di nava 5 salanda dikare alfabeya Latînî li wê derê binecih bike. Lê çi manake divê nivîskar rewşenbîr hemû derdorên têkildar vê nîqaş bikin. Divê em îro divê Başûrê Kurdistanê bibiya navendeke çand û wêjeya Kurdî. Lê mixabin nebûye. Mixabin îro çima ji ber ku di siyaseta wan da pirsgirêk heye. Yani divê em hinekî rast baxivin. Helbet dibe ku fikr û ramanên partiyên siyasî ji hev cuda bin, birdozya waş hev cuda be. Lê dema mijara Kurdî, mijara Kurdistanî bûyînê, mijara yekîtiya neteweya Kurd dema bu mijara vegotinê divê li wê derê tu kes xwe li pişt tu hincetan veneşêre. Yani îro ji ber wê jî hemû rêber û pêşengên hemû partiyên siyasî divê bên cemhev pirsgirêkên xwe bi yekîtiyeke neteweyî, bi ruhê yekîtiyeke neteweyî çareser bikin. Divê nivîskaran nêzî hev bikin, rewşenbîran nêzî hev bikin, wan cuda nekin, ji hev bir nekin. Divê wekî gel dibêje neyarê bav û kala nabe dosê lawa wisa dibêjin ya. Ji ber wê çendê divê em li dor yekîtiya ziman, yekîtiya neteweyî jî raçînin. Ji xwe dema nivîskar hatin cemhev, zimanzan hatin cemhev, ferhengsaz hatin cemhev, ew pirsgirêkê ku hûn dibêjin jî dê bên nîqaşkirin û bigihîn encamek. Keki Hamid. Em hane dawiya bername Keremkin. gelek temaşanê me ji tera hem peyam şmera hem bername me re ji peyam şandin em navê wan jî bixwînin. Sabri Duman, Mendo Koçak, Lokman Kaval, Büşra Oynak, Müzik Dünyası, Ramazan Kürtçe, Serhat Duman, wan jî silavê xwe were şandine. Gelek spas dikim ez jî silav û rêz û hestinên xwe pêşkêşî war dikim. Bence silav verim stras. Em hatin ber bi dawiya bername xwe mamoste bi rastî mamoste Dilbar gelek peyamên girîng da. Bi rastî wexta ku destpêkê ji pênasekirina ziman û deng û xwezayê bigirin heya rewşa zimanê Kurdî û jî li ser sedemên ku Kurdî çima hatiye hemberî êrişkirin û çawa xwe parastiye li ser van sekinî û ez bawerim bala ve gişa jî kişandî mamoste bi zimanek helbeskî û edebî xwe îfade jî kire jî bi rastî pir xweş bû. Çima ji ber ku ji ber bandora zimanên din medya ji ber bandora medyayê êdî zimanê kurmanckî hêdî qers be lê mamoste bi zimanek herikbar vana anî zimên û ez dixwazim bi du gotinê mamoste biqerînim tiştê ku pir girîng wek peyamên girîng dabû gotibû ku 2 saat wek derza bijarde hebe jî em ê li 2 saata xwedî derkevin lê em ê bêtir jî bixwazin çima ji bona ku Kurdî kurmancî kurmanckî bibe zimanê perwerdehiyê
دجبو ویج هوا که بکارانی بو گوتو مالا خو بکن کردیگه yani eftewataya ku naha ku zamanê perwerdeyî ne kurmancî jî be ku em li hemû qedê jiyanê zimanî bax zimanê xwe baxin wekî ku mamoste îfade kir ku em bikin kurdîgeh wê li her qeda jiyanê ziman cî bikir yekef a duyemîn jî mamoste bi rastî peyamek dîsa giring ji bo hemû Kurdan dabû gotu bu dixwazî Misilman dixwazî Êzidî dixwazî Kurdên cûhû çipin bira bibin tiştê ku metke hevpar zimane bi saya ziman em digihîne bi saya ziman em xwe îfade dikin bi saya ziman em nêrînên xwe borçinên xwe her tiştê xwe îfade dikin îja wekî mamoste gotibû bi vî şeklî ku mirov karibe zimanê xwe berbelav bikin em spasiyê xwe dikin ser wekî malpera ötekilerin gündemî em ê bin ber bi dawiya bername xwe mamoste Hemît wekî peyva dawî kerem kirin çi dixwazin îfade bikin Mamoste Resulê jî tiştekî Bele bêjin ez hevene kêkê Hemît kêkê Hemît gotinek wê yekê dicê bû digo xebat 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 erê ev tey li wanê gelek wanê dema hilbijartinê da dema Newrozê da kêkê Hemît pêşkêşvanî dike 2009 da bû belê 2009 jî hêj wê me da maye em jî bêjin xebat xebat xebata ziman yekîtî yekîtî belê fermo kêkê Hemît gelek spas kim derdişbûna bejdarbûna we ez jî ji bo we ji bo temaşevanên me yên hêja gelek spas dikim em careke din di şexsê Nemir Ehmedî Xanî de Feqiyê Teyran Mela Cizîrî Xwediyê Mewlîda Kurd Mela Hisênê Barteyî da hemû ziman dîsa Celadet Bedirxan Cegerxwîn de hemû ziman parêzên Kurdî bi bîr tînin û wan bi rêzdarî silav dikin bila giyanê wan şad be em soz didin wan em soz didin dayîkên Kurd em soz didin bisk û keziyên maka xwe ku em ê ji bo zimanê xwe ji bo çanda xwe ji bo nirxên xwe yên neteweyî yên kurdewar li ser bingeheke azadiyê em ê heta dilopa xwîna xwe ya dawiyê heta hilm û henese xwe ya dawiyê bitêkoşin bila hemû Kurd jî ji me wê bixwazin û em jî divê hemû ji hev çi bixwazin ji bo ziman ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî ji bo parastina çanda Kurdî ji bo azadiya gelê Kurd û hemû gelên Kurdistanê em dîsa dibêjin xebat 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 têkoşîn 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 gelek spas dikim gelek sağ olun. gelek spas bas xweş bimînin xweşê de Serçavan gelek spas. spas